وحسنو بسوامو مقودي ساج مالا واخي لولو حسنو وبسوامو مقودي ساج مالا واخي ترابي لا شور قريدا اسمك مرتال بير داخي هكا برزا حسن مامي بابي خليج مدكي ولا جويا مالا ابدي سيف لا لا دي ساج قونا خي. Yerevan xeber dide, radyo gudarên hêja lê niha guh bidine meqala me ye bi sernivîsara Yerevan xeber dide. Meqala ji aliyê Yilmaz Çamlı Belda hatiye nivîsarê. Di 26 meha çile pêşîn ya sala 2011 li mala Êziyan a Oldenburgê ji bo bîranîna berpirsiyarê rojnama Riya Teze Grîşayê Memê civînek hatibû lidarxistin. Ez jî beşdarê vê civînê bûm. Axaftinan li ser rojnama Riya Teze û radyoya Êrîvanê agahdariyên gelek balkêş dane me guhdaran. Axaftinan min hildan birin dema xortaniya min. Min rojnama Riya Teze nedîtibû û ne jî xwendibû, lê min her dem radyoya Êrîvanê guhdarî dikir. Ji bo guhdarîkirina radyoya Êrîvanê em her dem li malan, dikanan, aşxanan û qawexanan li dor radyoyan kom dibûn. Bi kelecan li benda dengê spîkerên radyoya Êrîvanê disekinîn. Gava spîker digot Yêrêvan xeber dide, her kes di cî de disekinî, bêdeng dima. Ez dikarim bêjim bi destpêka axaftina radyoya Êrîvanê li seranserê Kurdistanê jiyan disekinî. Ji ber ku radyoya Êrîvanê Kurdî xeber dida. Miletê Kurd di nava 19 salan de li pêşberî Komara Tirkiyeyê 28 caran serî hildabû. Tev serhildanên Kurdan bi hovîtî hatibûn pelixandin. Piştî têkçûna serhildana Dêrsimê, Kurdistan ketibû nav bêndengiyeke mezin. Kurdistan di bin terora Kemalîstan de bêmecal mabû, dinaliya kes nediwêribû bêje ez Kurd im, zimanê min Kurdî ye. Kurmancî xeberdan qedexe bû. Rêvebirên Kemalîstan digotin Kurd tune, Kurmancî tune. Di nav wê rewşê de ji radyoyek dengê Kurmancî dihate guhê me. Dengê vê radyoyê erd û ezmanên Kurdistanê dilerizand. Gava spîkerên radyoyê digotin Yêrîvan xeber dide, em di ciyên xwe de dilerizîn. Gava radyo dest bi weşana zimanê Kurdî dikir, li seranserên Kurdistanê jiyan disekinî. Tevaya Kurdan kar û barên xwe berdidan, diçûn malên xwe. Li dor radyoyan li ser hev kom dibûn. Bi dil û can zimanê kal û bavên xwe guhdarî dikirin. Saya serê radyoya Êrîvanê xofa Kemalîstan her diçû kêm dibû. Êdî di nav dikanan, çaya xanan û qawexanan jî radyoya Êrîvanê dihate guhdarî kirine. Jin û mêr, kal û pîr, gundî û bajarî, kurmanc û zaza, elewî, sunî navê spîker dengbêj û çîrokbêjên radyoya Êrîvanê hîn bibûn. Kilamên ezber kiribûn. Gelek caran bi dengbêjan re van kilaman digotin. Car caran jî radibûn destê hev digirtin, govend dikişandin. Naveroka nûçan çi bû, di nav kilaman de çi dihate gotinê talaşa tu kesî de nîbû. Hela helayek wisa bû ku nayê gotinê. Te digot heşir mîzan e. Roja yekşemê saetek rojên din e jî nîv saet li seranserê Kurdistanê dewat dibû, dîlan bû. Miletê Kurd bi dil û can kilam digot, dilîst û dikeniya. Bi rastî, Radyoya Êrîvanê ji bo pêşdaçûyîna ruhetiya netewî roleke dîrokî lîst. Radyoya Êrîvanê bûbû hêviya netewî ya Kurd, bûbû hêviya azadiyê. Radyo baweriya azadiyê di nav milet de belav dikir. Miletê Kurd di saya serê vê radyoyê dikir qarîn digot û xûnmijno, dagirkerno, em hê nemirine, em li ser piyan e. Em xwendinê ziman û kultureke dewlemend in. Di nav van karên pîroz de keda Kurdên Êzdiyên ku tu car nayê înkarkirin, ji ber ku barê giran li ser milê wan bû. Bila mala wan ava, emrê wan dirêj be, bila per û baskê Tawusê Melek li ser serê wan be. Gudarên hêja we meqala me ye bi sernivîsara Yêrêvan xeber dide bihîst. Ew raberî gudariya we kir dîtalêk herem. Yar gole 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 gole. Yar gulê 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 gulê. Gula min ez herinde yar gulê gulê. Ew kalîka orta gunde yar gula dilê. Yar gulê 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 gulê. Yar gulê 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 gula dilê. Devê gulê nîşan kiriye yar gulê gulê. Nîşaniya xwe daha kiriye yar gula dilê. Yar gulê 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 gulê. Yar gulê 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 gula dilê. Nîşanî nedelê weye yar gulê gulê. Devê gulê daha bûye yar gula dilê. Yar gulê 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 gulê. Yar gulê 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 gula dilê. Dil ketî wî ez keriye yar gulê gulê. Gulê sê sala hîviye yar gula dilê. Yar gulê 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 gulê. Yar gulê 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 gulê.